Em dikarin bêjin ku ev pêvajo dimeşe. Giran e lê dimeşe. Gelek dosyên ê ku wisa zehmet hebûn em tê de serketin. Herî kêm em gihîştin îtîfaqekê. Di va hevdîtinên me dawî de ku li Şamê çêbûn, di taybet di dosyên ê leşkerî de ê emnî de dosyên ê girîng in ji bo ser sîxetekê em ê çawa kabin vê tevlûnê çê bikin rêkeftinek hatê kirine. Detay mane, tefasîl mane, helbet nava demê pêş de wê pêş keve. Helbet dawê de jî dawê de jî gerek belgên ku îmzekirî di vahariyan de werin çêkirin hebin. Em ne ji bo vê kar dikin, di vir de em dikarin pêşket bêjin ku pêşketinek heye. Lê heman demê de hinek mijarê dîtir hene, mijarê îdarî ne, hinek mijarê destûrê de girêdayî ne. Hîn li hevatinek nehate çêkirin. Diyalog heye. Taybet di mijara Sûriyê navendî bê lê ne navendî bê, helbet hinek pirsgirêkê me hene. Destûr çiqas were guhertin, tevlibûna me kijan rêza de di hikûmetê de hebe, temsîla parlemanê çiqas be ê ê herêmê herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, hin mijarê ku tê de guftûgo gerege li ser seknandin gerege helbeten hîn li pêşê me ne.